Doktor Abdurrahman Xelîl parlamenterê Sûrî ku vê mijarê ji nêzik ve dişopîne ji Şamê li gel min e. Doktor dem baş tu bi xêr hatî. Doktor ev meseleya mektûman gihîşte ku derê yanî sebeb çi ye heta niha hejmareke mezin ji Kurdan mektûm mane? Êvara te bi xêr, êvara te û temaşevana tev da bi xêr, ser sera û ser çava. Mamosta Dilbixwîn ev meselehan yanî ma kîn ê mektûm, mektûm pirê wa ji badiya Sûrî ne yanî em bêjin Ereb in. Yanî em vê tesnîfê hijê nakinê bes pirê wa êgê xwe ihmal kirin û xwe nesecilandin. Mektûm hene Kurd kî ne ê Kurdî mektûm bûne ew jî hene êg xwe ihmal kirine lê pirayê wa êg cawana muwatin bû zilamekî ecnebî dikir zarokê yê nedihatin secilandin dibû mektûm. Belê. Febêtir li Cezîra Sûrî ev hene ev nemûzicê han nemûnê han heye êg bi vî şiklî bûyî mektûm. Mektûm ji berê dî jî êg li xwe dipirsî û karîbû ewraqê xwe çêdikirin û di dad û berê jî karîbûn lê hindikikî ne wek piştî ge mersûmê ge ecanib bûn muwatin derket. Bi rastî yanî me jî dad û ji berî du sal û nîva de me bi şiklekî ceddî dad û qerarat derketin belkî wê çaxê jî em û we bi hev re ştexilîn, em û Rodayê bi hev re ştexilîn ser vî mewdûî û tiştekî baş bû. Em nabê fedla me tê de heye, bi rastî ez ke Adwê Lijna Merkezî ji Hizbê Şûî Sûrî rê Teweccuha hizbê me ev e, berê jî tim me daw dikir û divê heqê wek dibê cinsî bê dan ji ecaniba re û ji mektûma re. Mektûm hindiktir bûn ji wan wek te got hejmara ecaniba gelekî gelek bû bi nisbet ji wan re mektûm hindiktir in. Baş e doktor niha hejmara mektûmên Kurd li gor ji ber ku te min dît yanî te name ji Serokwezîrê re Sûriyê şandiye hejmara mektûmên Kurd çiqas e niha li Sûriyê? Bi rastî vê hejmarê nadin. Yanî em rastî bêjin ew hejmarê nadin kesekî û ev hejmara neyê. A ji alîkî dide hejmar Nayê naskirin ile gi xelk gişt doza vî heqê han bikin. Ji fitra du sal û nîva vir de ez xweşik zanim ino geleka ji xelkê ne geleka yanî hejmarek ne hindik ji xelkê ev heq stend. Ê gi dadû û ê gi heta ê gi bi serê xwe dadû ev heqê han stend. Xeyrî wilo ê gi avokat girtin, mehamî girtin û dadû ev heqê hanê stend. Êgê ewraqê xwe qedimandine û niha di dû wana bi rastî belkî weke eno hiceta li wa dikin. Hege te nama min dît min gotiye eno win gelek kaxeza ji xelkê dixwazin ji alîkî di û ji alîkî di de win muwafeqata zû zû nadin. Dihewilînin cîhatin hene yanî ji xwe em giş zanin Ino hinek hene nefsiyatê ana şofînî ne, naxwazin ev mesele han bimeşe. Xeyrî şofîniyetê yanî hinek hene dixwazin ji xwe re fêdê jê bikin bi şikilkî ew bi şikilkî dê. Lîzalîke muamelatê va belengaza disekinînin. Pirê vê xelkê belengaz in, xizan in, pirê wa ji ê wek dibê Herî feqîr in di mujtema de. Ji ber wilo jî man mamosteyê delalî. Yanî ê jîr û ê da du ewraqê xwe û ê xwe xwe êşand bi bi vî karî rê ji zû distendiyê. Muana vê xelkê gelekî mezin e mamosta Dilbixwîn. Baş e doktor hûn çawa dikarin bi wan re bibin alîkar? Meselen tu him parlamenterî Hem jî xelkê deverê yî, tu ji nêzik ve rewşa wan dizanî û tu dibêjî yanî hinek hene feqîr in, îmkanê wan tune, belkî neçûbin Şamê jî yanî hûn çawa dikarin bi wan re bibin alîkar? Min berî niha jî ji te re got ser wek dibê Rodaw û niha jî ez di canibê siyasî di vê meselê dibêjim bi e'lel mewsteweyat. Min berî niha ka. Me bi nav kirin di bin qibba berleman de cîhatê gi vê meselê diexirînin. Me bi nav kirin di hidûra wezîrê edl de jî û di hidûra wezîrê daxiliyê de jî her du eleqeta wana bi war heye. Anha nefsa vê nama gi min şandî ji wezîrê edl re jî Min ji nefsa wê şand ji wezîrê daxiliyê re jî. Mamostakî mezin ji min re got ku min e yanî ev her du li vir jî diexire û li vir jî diexire. Me got bereqe em ê nefsa vê daxwazê ji wezîrê daxiliyê re jî bixwazin. Û bi rastî yanî ez xelkê dişeceînim ino herin. Ez carna ez ji hinkar dibêjim ez bê mesela ino ez ewraqê xelkê çêkim na wê wilo ser min iştexaliya di derkeve ez wilo nakim. Bes ez musteedim bi tedî me ihtiramî ji te re yanî tiştê wilo hesas in bes ez musteedim bi xelkê re herim û ez bi xelkê re çûme nifûsê û ez bi xelkê re çûme tecnîdê û ez ji war dibêjim wezfîna dibêjim ino ya exî ev hehan heqê wan e Heta niha cê ge em çûnê û karê ge em pê yanî em pê rabûnê nisbîyen bêtir tecawub heye û ez cardî dibêjim em misteed in xelkê re herin li derya xin li deriyê mesûlî naxin ji bo vê doza hanê ev doza han niha cardî wek tiştekî dibêji ge ez ge ge tu ji min re wek dibê bisemihîne Niha cardî min xwe reşihandî Meclis Şe'b li ber hizbê xwe di Hizbê Şûî Sûrî de ez dibêjim eno ez misteed im bi va xelkar li deryaxim û wê cardî ev yek ji bernamicê min yê întîxabî be êge ez ê di ber de kar bikim û di bernamicê min yê întîxabî berî çar sala de nefsa vî metlebî hebû metlebekî heq e metlebekî Belê. Internet internet rawestiya. Bi her hal gelekî spas Doktor Abdurrahman Xelîl parlamenterê Sûrî ji Şamê.